Bale temaşevanê hêja niha dire Skype mamosta Mihemed Îsmaîl berpirsê rêvebiriyê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li gel min e. Mamosta Mihemed Dembaş piştî derbasbûna vê qademê ji birîna civînên bi vî rengî da ku nêzîkbûn weke ku tê gotin nêzîkbûnek di navbera aliyên Kurdî de li Rojavaya Kurdistanê were kirin hatibûne birîn. Bi nerîna te çi hate guhartin ta ku civîneke bi vî rengî hate lidarxistin? Spas. Ew civînên di qolî nav me de nehatibûn birîn. Yanî her qonaxekî her deferekî me hevdu dît. Lê dûrbûnek çêbûbû û piştî vekişandina wa ji Encûmena Niştîmanî Kurdî, Partî Pêşveroj ji Encûmena Niştîmanî Kurdî derket û biryara xwe di kongreyê xwe de stand. Hinkî dûrbûnek di navbêna dîtina di navbêna me wan de çêbû. Dîsa jî ev qonaxa he, ev derfeta he, Yanî me bi hev re danûstandin kir ser baredoxê Sûriya bi giştî û wed'ê kêşeya Kurdî di Sûriya de û di vê qonaxa he de miletê me pêwîstî heye bo nêzîkba hêzên siyasî Kurdî ku em karibin çareyekî, em karibin nêrînekî, em karibin xizmeta kêşeya xwe bikin, xizmeta qediya xwe û miletê xwe di vê qonaxa heye hestiyar de bikin. Mihemed Pirs di vir de destpêkirina civînên bi vî rengî li ser astê bilind çi li pêşiya bijin dozê divekê ango ji bo pêşeroja Rojavayê Kurdistanê divekê? Wê her yanî pozîtîv bi li ser li asta kêşeya Kurdî û miletê me Di vê qonaxa he de wek dîsa ez dibêjim wed'ê Sûriye niha tengavîkî de yê û kêşeya kurdî ber tengayekî gelekî zehmet de yê. Hîviyê miletê kurd ji qediya wî piş û belewela bûne, hişê miletê kurd tar û mar bûne, efkarê wa, nêrînê wa. Dîsa hêzên siyasî kurdî karibin danûstandinekî bi hev re bikin, bi çi şêwazî karibin nêzîkayîkî çêkin, karibin derfetekî peyda bibe ku ev nakokî di nav civata kurdî û nav hêzên siyasî kurdî de rabin û karibin xizmetekî ji vî gelê here bikin di vê qonaxa hê hestiyar de. Me bi hev re nêrîn bi rastî nêrînê me ser wed'ê Sûrî be giştî nêrîn gelekî nêzîkî hev bûn. Ser ka çi şêwazî em karibin Hereka siyasî kurdî nêzîkayîkî li hev bikin, karekî hevbeş bi hev re bikin. Ev ya pêwistî me pê heye me biryar jî dayî ku em dewrî yanî hevdu bibînin. Zêdeyî carekî û dudua gelek xal hene hewcê gengeşekirinê ne û her yek me bîr û bûçûnê xwe arasteyî hevdu bike. Nêrînê me ser çi astî ne. Îro roj bi rastî ew komelên ku heyî Cihê yanî ew tev dem bela bi wî xira çû. Wek hevbendî li ber xirakirinê wed'ê wê gelekî teng tiştekî jî nekirin yanî. Ev grûpatê ku çêbûyî heta Partiya Pêşverov xwe jî wextê ji encûmenê derket heta niha wê jî li vî alî li dera he nikarîbû tiştekî mueyen tiştekî ku xizmetekî bê kirin. Encûmenê Îçtîmanî Kurdî ew jî kêmayê me jî hene lê heta niha Encûmenê Îçtîmanî Kurdî li ser xwe ye hîfaz li ser yekrêziya Beşekî ji beşê giring ji tevgera siyasî kurdî hatiye kirin, cihê wê di nav opozisyona Sûrî de dayê xuyakirin. Ev nêrînê wê em bi va nêrîna arasteyî hevdû bikin û em û birederên pêşverû gikaribin li ser gelek xala nêrînê xwe nêzîkî hev bikin. Em binêrin heta kî radeyê em karin di vê qonaxa he de li gorî berpirsariya xwe li qediya xwe re û ji miletê xwe re em karibin xizmetekî bikin. Ji ber ku nêzîkaya hêzê kurdî qeweta me ye, qeweta miletê kurd tevî ye. Wê mifayê yanî mifa wê li ser miletê me, seranserî miletê me, kêşeya kurdî be giştî di vê qonaxa hey tengav de em karibin. Her wisa çavê pêkhatên dî jî wekû netewê ereb û siryan û kildan wan jî lê ye ku tevgera siyasî kurdî yek be. Wisa ku çavê miletê me jî lê ye ku tevgera siyasî kurdî yek be. Em karin bêjin ku berd ango kevirê binaxa damezrandine Rêyekê yan ku avahiyekê ji bo yekrêziya namala kurdî? Wela ma her her pêngavekî çêdibe, her gavekî îcabî çêdibe, danûstandinekî nêzîkayîkî çêdibe, kelemekî ji der riya Yekîtiya Kurdî ra bê rakirin ewa tiştekî baş e. Lê em nikarin bêjin heta niha me dest bi tişt yanî wekû nêrîn, wekû helwêst, wekû rihê berpirsaretiyê li cem her du partiya Îro yanî giringiya vê danûstandinê he û vê nêzîkaya he heye û miletê me hewce ye û qediya me hewce ye di vê qonaxa he de ya em karibin nêzîkayîkî li hev bikin. Ew mesela texendiqa û her yekî bêje ez rast im û êdî şaş e û ew merhele çû îro miletê me hewceyî bî em karibin çawa di vê wed'ê nuhê Sûriye de yanî li Sûriye tev de li ber munetefekî ye, li ber guherandinekî ye. Dewletên zulhêz her yekî berjewendiyê xwe dizanin. Miletê Kurd divê ew jî mesleha xwe bizane û xwediya xwe bizane. Çi di astê navdewletî de, çi di astê bero rijêmê de, çi di astê opozisyona Sûrî de dinya tev de mijûl e ku çawa çareserkirinekî ji pirsgirêka Sûrî. Ê me wekû hêzên siyasî nêzî yanî berê bûçûnê me nêzî em bi hev re me me di encûmenekî de kar dikir, me helwêstên siyasî bi hevdû re û hevbeş gelekî kirine. Em bi hev re di opozisyonê de bûn. Yanî em ne du hêzê gelkî nakok in û dûrî hev in heta em karibin nîka bingeha tişt in. Yanî bingeha hirsa me û xebata me ji bo qediya miletê Kurd ew berê esasekî heye. Em karibin wî esasî çawa aktîv bikin, çalak bikin di vê qonaxa de. Baş e mamoste Mihemed. Beşdariya beşdariya partiyên siyasî Kurdî dî jî bê kirin baş e. Eger heye ku Partiya Pêşverûa Demokrata Kurdî li Sûriyê were nav rêzên Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê? Ew li ser Pêşverû dimîne, bes wekû Encûmena Niştîmanî Kurdî heta niho tu biryar bi heqê Partiya Pêşverû nestandiye. Partiya Pêşverû wê biryara xwe daye ku ji ji encûmenê vekişe û kengî vegere deriyê encûmenê jê re vekiriye, bi keda wê di encûmenê de heye, roleke hebû, Dewreke wê heye, me pev re yek ji dameziran partiyên ku me bi hev re encûmen damezirandiye. Yanî me karekî baş û qonaxên dirêj me bi hev re jî derbas kirine û îmkan heye heger îrade li cem wa li ser reya ser qerara wa dimîne û gereke ev jî ev jî gaveke heger pêşverû bike gaveke bi aliyê yekrêziya miletê Kurd de vê yekrêziya tevgera siyasî Kurdî de ev jî bi ti rêje gavê lê zêde dike. Tebîî çêtir e ku em di bin hevpeymanekî de bin bi hev re, çêtir e ku lîqaatê sunayî tenê ku em nêrînê xwe di xalekî yan di dua de. Hevpeymaniya ku me bi hev re kir di hundirê encûmenê de me li ser her tiştî, ser warên civakî, rewşenbîrî, siyasî, warê opozisyonê, nêrînê xwe, helwêsta xwe derbarê hemî tiştê ku di Sûriye de tê pêkirin, derbarî PYD'ê bi xwe, derbarî kiryanên xirabê ku di heqê miletê me de tê kirin, me van şêwazê hevtev re Tu bike bi tiştekî giştî karekî hevbeş tê kirin, ew li ser biryara wa dibîne û min rêzgirtinê jî ji qeratê wa û qenaetê wa re digirin. Baş e mamoste Mihemed, tevaya siyasetmedar aliyên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê gotina we bêje yekrêzî. Bêguman ji bo bidestxistina mafên gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê pêwîstiya aliyên Kurdî bi yekrêziyê heye. Projeya ENKS û bi taybetî PDKS Çi ye ji bo vê yekrêziyê? Ango nameya wê ji bo aliyên siyasî ya wê bang dikin dibêjin yekrêzî ji bo destxistina mafên gelê Kurd çi ye? Wela nisbetî PDKS'ê yanî em dibînin yekrêziya miletê Kurd ew e karekî serekî ye û heta di ENKS'ê de jî Encûmen Îçtîmanî Kurdî me hemî hêz û hemî îmkanşiyanê xwe me îro encûmen danî re pilayekê berî berî berjewendiyê hizba xwe jî. Em me bawerî bi karê hevbeş heye, ku karê hevbeş qeweta miletê Kurd e, hêza me di yekîtiya me de yî. Me vê me bi qenaet jî em vê tişta he dikin û kar dikin ber ber vê de û her wisa çi derfetekî peyda bibe ku xizmeta miletê me bê kirin, ku qediya me pêş keve, em wê derfetê ji dest xwe bernadin wekû wekû Partî Demokratî Kurdistan Sûriye, wekû Encûmenê Îçtîmanî Kurdî jî çi derfeteke ku peyda bibe Mifayê li miletê me û qediya kurdî û kêşeya miletê kurd û heqê netewî yê miletê kurd bên ew ê di kî derê de bijî em teredudê nakin dudiliyê dudiliyê em deren em tê de nakin em çi tişta ku xizmeta miletê me bê kirin em jê re amade ne di gel têkiliyê ber nav tevgera siyasî be gel hemî aliyan be heta aliyên opozisyonê heta aliyên çi aliyê hebe ku berjewendiyê miletê me tê de hebe em ê bi xurtayî jî bi hêz bikin. Û ev dîtinê diqolî û ev karê ku îro tê kirin yek ji wan karên ku em hêvî ne ku em karibin tiştekî ji miletê xwe re û ji qediya xwe re di vê qonaxa hede bikin. Gelek spas ji bo Mamoste Mihemed Smaîl berpirsê Rêvebiriyê Polîtbîroya Partiya Demokrat a Kurdistana Sûriye ku di rêya Skype li gel min bû. Gelek spas mamoste.